Kurdên Şebek li bajêrê Hewlêrê daxwaziyên xwe gehandine Netewên Êkgirtî heta hevkariya wan bikin li avadankirina deverên wan ku bi egerê şerê DAIŞ zerer gehiştiye. Li ber baregehê Netewên Êkgirtî pişkek ji Kurdên Şebek xirve bûn û daxwaz kirin parastina asayişa deverên hatine kontrolkirin bikevine ser Herêma Kurdistanê û ji layê pêşmergeyî ve bihêne parastin. Çunkî digel hatina DAIŞ pişkeka zaf a deverên wan hatine kontrolkirin û nêzîkî 250 gencên wan ji layê ewan çekdaran ve hatine berzekirin. کە داعش هاتەوە هەموومان بووینە ئاوارە، هەرێکە کەوتە لایەک، هەر یعنی ژیانەکەمان تەواو تێکچوو. ئێستا ئێمە داوا دەکەین لە UN و داوا دەکەین لە حکوومەتی هەرێمیش یارمەتیمان بدا بۆ ئەوەی بگەڕێنە شوێنەکانمان، بۆ ئەوەی شوێنەکانمان ئاوادان بکرێت دووبارە، یارمەت دەستی یارمەتی درێژ بکەم بۆمان. موافقێک ما وەرگرت لە وەزارەتی ناوخۆ لە هەرێمی کوردستانی ئەڤرۆش بەرامبەری ئومم متحدەی داواکاری شەبەکی ئەو محافظەکی بۆ شەبەکی بیتە محافظە سالینەوە و منطقە شەبەکیش تەقسیم نەبیتە. ئەوان هاوڵاتیان ئاماژە بە ئەڤەیەکی دکرد بەری هاتنا چەکدارên داعش 43 گوندên wan li sinûrê hêzên pêşmergey bûn. Lê belê li gor rêkeftina di navbera supayê Iraq û pêşmergey xendeq û satir hatine lêdan û bi wî egerî jî deverên wan pişik pişik bûne û zêdetir ji sih gundên wan li sinûrê supayê Iraqê ne. یعنی ئەو اتفاق على الأقل ئەو اتفاق جێبەجێ بکات یعنی پێش داعش چاوە بوو ئەو گوندەکان شو بوو چونکە بەڕاستی ئەو ساتریان چای کردیە زەرەر دەبیت منطقەی شەبەک گوندەکانمان دابەش کریە یعنی هەندێک گوند مایە دەشتی دەرەوەی ساترە هەندێک گوند تێدا ساترە هەندێک گوند ئەسڵەن داعش تێدا هێشتا ڕزگار نەبیە. Piştî katjimêrekê ji xirvebûnê berpirsên Netewên Êkgirtî daxwaziyên Kurdên Şebek wergirtin lê bi wan re gotin li dahatî de dê bersiva wan deneve. Li gor amarên Netewên Êkgirtî ku li sala 2006 de hatiye wergirtin, Kurdên Şebek nêzîkî 450 hezar kesa dibin û pitiriya wan li deşta Neynowa akincî ne. Lê bi egerê kontrolkirina beşekê zafê devera wan ji layê DAIŞê ve awarey deverên cuda yên Herêma Kurdistanê bûne. Eyas Abdullah, NRT, Hewlêr.